Êvar baş ji bo hemû temaşevanên Dirbêsiyê FM bi taybet rûpela me Facebook û YouTubeê. Hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş derbas dikin di van kêliya di bêguman. Wekî her car grûpa Dirbêsiyê FM bi taybet akîba bernameya gundê me. Îro em bûne mêvan li gundekî jî ew bi xwe gundê Rîhaniya Mala Finoyê. Ka em bi hev re derbasî nava malê gund bibin ku em xelkê vî gundî jî nas bikin bi me re bidin. Temaşevanê me ji xwe niha jî em li malekê li gundê Rîhaniyê jî rûniştîn ka em bi hev re wan nas bikin. Destpêkê merheba ji te re apo. Ser çavê me ehlen wesehlen. Apo em dikarin navê te nas bikin? Navê min Fuad e. Fuad. Apo tu çend salî ye? Ez 71 im. Walidên 51 hebû. Emir giş be. Apo em dixwazin ku hebkî çîroka vî gundî nas bikin ji te, xelkê vî gundî kî ne? Dikare bi ji me re hebkî biştexilin Ya bo xelkê vî gundî rimakî ne û em giştikê hevdû ne. Kesî xerîb name tune. Û min ji we re got jî berî 70 salî, 75 sala kalkê me hatine vir. Ji jor daketine hatine vir a. Navê wan çi bû apo? Navî wî Emero bû û Şêxo bû. Birê hev bûn. Evana giştik ji wan û îca biraziyê wan jî hinek hebûn, îca wa wana çûn wî gundî. Ew jî navî Hec Qasim bû, Hemo bû û Reso bû. Biraziyê kalkê me bûn, layê birê wan bûn. Û bi Xwedê û em li vir de eyşin. Ji ewil di ev kesî xerîb name tune. Apo teqrîben malê di gund de çend mal in? Wele ane zaroka ku şazen ê me şazen ê vî gundî ya. Ê wir jî em karin şi wer bêjin. Perçeyên din. Ew ê ê bavanê jor sê mal in. Sê malê me li vî gundî jor in. Evana çend mal in? Xwedî ez bêm belkî mala Elî û ew Riya du du, mala Birahîm sê, mala Hecî Husên çar û mala Etman pênc û mala Baqî şeş. Xwedî Heft mal hene. Erê heft hene eh. Erê heft malê wan hene. Yanî teqrîben bi her sî perçeyên vî gundî 25 mal wê hebin tê de. Erê wê hebin eh. Evana 16 ne ew jî heft mal bê heşt mal in û evê dî jî sê ne. Çola ketine pir in. Me çola ketine alim. Rast. Ka ji xwe yadê jî li gel me yê ka em bi hev re wê nas. Merheba yadê. Ehlen wesehlen. Navê te bi xêr? Fatma. Yadê ji xwe tu ji gundê Rîhaniyê yî yan tu li vê de mitzewic î? Ez li vê de mizewec im. Sorsorkê mala bavê min. Tu ji mala Meîş ji xwe ne? Sorsorka mala Meîş. Gelkî bi xêr. Yadê ev bû çend salê te tu mitzewic î di vî gundî de teqrîben yani? Ji 80 de. Belê. Tu ji 80 de mitzewic î li ji xwe li Rîhaniya mala Fino we got tê naskirin. Destpêka te hat vî gundî çi kar hebû wê çaxê we çi emel dikir? Xwedê avo ma çi kar hebû pez bû pûş bû wê çaxê bêrî bû ava hêlê bû ana elhemdulillah bûyî ni'met av dînemoyî û bîr tevî tas di wan de ne. Wele me ezab xwar. Erê wele. Yanî wextê we diçû av ditanî we bi çi ditanî dûr bû hêl ne dûr bû? Na na bîra me ava cemê darê bû îca heşa me ker dixistênê û me bi dewla dikişand me ava xwe datanî ji pez re ji malê re ji heriyê re wele me ezab gelek xwar. Erê. Yanî te bêrî kirî tiştek tu çûyî bêriyê? Em çûn bêriyê em çûn gunda em bi ereba diçûn. Yanî ker bû heşa û erebe bûn. Seyare tune bûn. Erê wala. Yanî gelek ji min re hez dikin dibêjin zehmetiya berê hebû, karê berê hebû û hinek jî dibêjin ew eyam xweş bû. Di nerîna te de? Erê me re mirtah bû. Em ji niha çêtir mirtah bûn yanî kar hebû jî em pê mebsût bûn. Xwedê. Ji niha xweştir. Ma ana ka çi zarokê me giv çola ketine, kesî me tune, mûsim nema tê. Apo tu dibê çi? Yanî nerîna te di eyamê berê xweş bû ya rehetî an? Ya bo ew çaxê em cahil bûn, cahiltî xweştir e. Ma mer bîra tişkî nabe. Ciwantî. Erê wextê me re can be. Êk me re mezin bû îca me re ne xwe dihesê, me re dibê wela wê çaxê ne xweş bû. Xwedê wê çaxê anha ji wê çaxê xweştir be. Wê çaxê ezab bû. Xwedê bi şev û ro em cem pez bûn. Yanî em negihan paleyê em gihan dehsa xelkê diçinî yextiyara. Em gihanê bes me neçinî wela. Bi Xwedê wê çaxê anha ji wê çaxê xweş e, ana rehetî ye. Bes çi heye ana eyalê me re ne li cem me re yî me re di aciz e. Me re ne mirtah e. Her yek li derkeyî. Û wextêk ne rijî me re ne eyş e. Bi Xwedê ê me 25 dolim erdê me di vî gundî de. 25 e. Ê ya bo em ê ça bieyşin. Va sê layê me ne û heşt keçikê me bûn. Ê avokat ça 25 dolma tê ça bieyş. Apo em te behsa dolimê erd kir di vî gundî û ew di perçeyên mayî çend dolim erd heyî teqrîben? 3500 e di do yê Ya bo walla ez bên belkî wê sê û 500 hebû 600 ahwerê. Teqrîbî ye. E her sê gunda ha ne ê vir tenî. Ev gundê me jor û vaya. Berê wa yextiyara digot 4000 dolimê. Ê piştî alemê li hevdû par kir werê derneket. Werê derneket na. Kêmtir bû. Apo weke pirsekê jî ji xwe em ji xwe em nas dikin yanî çi kesê li gunda bê meîşeta wan ya li ser erdê Ere ya pez ya pez e. Hûn li vî gundî exlebiyê meîşeta we weke xelkê vî gundî ser çi ye? Bi Xwedê anha bûyî li ser zariyê me bi çola ketine. Anha ha. Ama berê wela pez bû. Ya êk erdî wî hebû ji xwe li ser dieyşî, xelk bi çola nediketin. Ê ev çend sal ya bo mûsim jî nema tê. Eg mûsim bihata ji xwe li van dere şixul jî li vir nemayî. Şixul ana li vir heba ji wê alem ji xwe re bişixulin, cibarî bişixulin. Ê bi Xwedê em ser vî hawî dieyşîn. Anha bi Xwedê tiştek tune. Apo ku em zanin ku navê gund Rîhaniyê ye ev nav ji çi hatî, kî ev nav lê kir, qiseta vî navî çi ye? Ya bo evaya kalkê me hatin vir. Şêx û Emer û birê hev bûn. Bavê bavê me ha. Birê hev dû bûn. Hatin ji xwe re bîre kolan, avay bîra wan hîn şûnayê wan li wir xuyayê. Û ketin gund û sê biraziyê wan hebû ji çola ew anîn û gunda bûn teban ew ji dinya xetê bûn. Ew anînî cem xwe û tê dimanê. Û ev erdhilanî û danî ji xwe li hevdu par kirin û bi Xwedê pez bû. Yanî hema belkî ev du sê sal ez min şivanî ez şivan bû emrê min deh sal bû min pez xwedî kirî berî du sal ez dev jê geriyam. Yanî ez şêst şêst salî min şivanî kir. Û giştik alem giş werim yanî îşeta alemê bes bi Xwedê wê çaxê ji ana xweştir bû. A jî yanî me re cahil bû ha. Ê bes ku mere mezin dibin me nema kar jê mere dibê walla anha nexweş walla anha xweştir ji wê çaxê. Rehetiyê anha ava me heye. Yanî em çi ava dar me me nizanî bi dar çi ne. Ava hewşê me tije dar e. Xwedê elhamdulillah. Apa wek ku mişte bihîst ku yanî navê Rîhaniyê ji navê gihakekî hatiye. Eh. Çîroka vê. Navê wê wê çaxê pincarek anî ez gihamê ma ne zû de yî. Ez gihamê pincarekî zer bû. Jêr digo Rihanê. Îca me dixwar lo ew pincar dihat xwarin jî. Got me avaya ev gund me navê wê li wî pincarî kir. Îxtiyara digot ha kalkê me digotin. Ne bavê me jî kalkê ez giham kalkê xwe jî. Kalkê min jî mir bû. Saeta we xweş be ku îro we mêvantiya me erê kir em gelekî memnûnê we ne. Ser çavê min re hatine ahlen û sehlen. Saeta te xweş be yadê. Te xweştir ya. Merhaba. Tu çawa yî? Sabr. Em dikarin navê te nas bikim xêr? Navê min Kurdistan. Belê. Xwişka Kurdistan ji xwe em dibînin ku te nanê te nûrê lê dixe. Te ev yê kişkê girt kê te elimand kê te fêr kir ku te nanê te nûrê lê xe. Wala me roj hev de elimê ê gunda me roj hev de elim. Yanî ca te bû te elimand. He ca min bû em gund bû. Belê. Em dixwazin tu ji me re hebkî qal bike. Hûn çilo lê dixin, tu berî wê çiqasî arvanê xwe û hevîrê xwe lê dixe. Em hevîr dikin tirş dibe û tenûra xwe dadin. Belê. Û piştî tenûr baş sor dibe û ca em baçik paqij dikin. Belê. Û ca em da em lê dixin. Ji xwe bûbûn ew çikê ku hûn pê tenûrê vê dixin û ji ku de tînin te ji me re qala vê ya kiribe. Çawa ardû yani? Belê ardû. Em pişkula tînin hinek dirgê hûr me xistê û. Belê ji xwe em dizanin ana pembo nemayî ku ku wek eyamê berê pembo tanîn ji xwe diriya pembo dijî lê dixistin. Gelekî spas ji bo te ji xwe bi rastî yanî mezareke pir xweş e her wiha eyamê berê jî tînin bîra miro. Me dixwest ku em nas bikin ev hevîrê ku hûn dihêlin çiqasî bar dibîne heta tirş dibe ew hevîr ku hûn karibin nan lê xînin. Hevîrê va evî tirşê baş be zû tirş saetek du tirş dibe. Saetek. Quwet bi ji te re em spasiya te dikin. Gelekî spas ji bo te. Merhaba ji te re. Ser çava alif salen. Bira em dikarin te nas bikin? Naîf Mamo ji Rihanê me ez. Gelkî bi xêr birayê Naîf. Birayê Naîf ji xwe em dibînin ku tu li vî gundî jî ew bi xwe te xelkê vî gundî yê emrê te çend salî yê tu li vî gundî çêbû yan na? Ez li vî gundî çêbûm emrê min 43 sal e. Emir giş be. Ent sax be. Birayê Naîf ji xwe em dibînin ku tu li gundê Rêhaniyê jî tu li vê de bi xwe Tedbîra meîşa xwe çawa dike? Tu çi karî di hundirê vî gundî dike? Ez amil adî dişixulim. Xwedê Teala qewet dayî me ez piyê xwe dişixulim. Te nas kir jiyana min li ser vî ya ez avdanê dikim, ez sebê dikim, ez lêkirinê dikim, ez derdikevim tebax ser mesleha. Yanî jiyana min bi vî hawî derbas dibe. Heft zarokê min in pîreka min e. Xwedê quwetê bi te de. Erdê te di vî gundî de heye yan na? Erdê min 20 dolim nih giyayî me ev salek. E, te nas kir. Em dixwazin ku tu ji me re hebkî qala çûkaniya xwe bike, te çi dikir dema tu biçûk bû bi emir? Ji biçûkaniya xwe de di vî gundî de eyşî me. Û ji biçûkaniya xwe ez neelimîm sinetekî, ez wer karê amil adî dikim. Yanî bi dost û hevala û pismama re û jiyana min di vî gundî de bi pismamê min re yê, bi biranê min re yê, bi zariyê xalê min re di vî gundî de û em bi hev re mezin bûne û ez tim karê min amil adî yanî. Ana ez kir jiyana min wilo derbas bû heta 43 salan ha. Ji xwe dan û stendina we xelkê vî gundî bi hev dor dan û stendina we çilo yê gelo hûn civata çê dikin yan na yan ew eyam çûn. Kesî xerîb di vî gundî tune. Em giş pismamê hev in, em giş xal in, ap in. Civat çilo çê dibin yanî civat em li hev telîl dibin, em li hev rûdinên, em behsa tişna dikin. Meselen em ji xwe teîla xwe bi vî hawî derbas dikin. Saeta te xweş bê em gelekî memnûn in ji ku me te nas kir em gelekî kêfxweş jî bûn kêleka. Wey sax bi Rebbî Xwedê ji we razî bû ser çavê min re. Temaşevanê me ji xwe niha em li gel dayikekê rûniştî nika em wê bi hev re nas bikin. Merheba Yadê. Ehlen sehlen. Yadê em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Sultanê Dawud. Sultanê Dawud. Yadê ew bi xwe tu ji gundê Rîhaniyê yan tu li vê de mizewicî? Ev mala bavî min. Ev mala bavî min e. Tu cem kê mizewicî? Cem laya apê xwe min. Cem laya apê xwe min. Yadê ev bû çend sal tu zewicî yanî? Ba Xwedê vê ez nizanim law. Di 75 de bû. 75. 75 de. Do ser heftê çêbûyî. Emrê min ser heftê çêbûyî. Yadê tika em dixwazin tu ji me re qala eyamê berê bike hebkî te çi kar dikir di hundirê gundê? Ya bo karê berê me kir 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 heyat bê bes me bêrî dikir me bêrî dikir dew û kilan ava hêlê pûş bênder me giş kiriyê heya niha jî heta niha jî rûniştin tuneyî car di heywan li cem me ne û em kar dikin û em rûniştin tuneyî û îsal 15 sal jî nigê min tuneyî. Eh. Ya te ji min behsa bêriyê kir wextê hûn diçûn bêriyê hûn diçûn ku de? Em diçûn heyanî Sîha, Bîrik, Heremreş, gundê Hemîd, Sorsorka Wiyalî, Aviyalî, Qeynter, Xas Tilkember. Em diçûn vana gişa bêriyê me ker girê dida û zarok lê swar dibûn û em diçûn me pezê xwe didot û me dida du keran dihatin malê. Eh. Yadê û ji bo pûş we çawa dikir? Ne zehmet bû wê çaxê? Bû çawa ne zehmet bû. Me diçû dida hevdû bi melê ba û me dikir hok, me girê da ê anha nizanin hok çi ye. Û me li ser kera dikir me tanî malê. Em sibê şeveqê diçûn heyanî nîro. Nîro em dihatin malê. Me ev kar giş dikir. Me kirî heyat heyat bê besti. Eh. We we ku mişte fêm kir we dew jî dikila di wê çaxê de. We çi jê çê dikir? Rûn bû, nîvişk bû, çi bû? Rûn me dikir, nîvişk bû, me dihilandibû rûn. Penêr me çê dikir. Em saet sisiyê şevê radibûn me dew dikila carê cîk pê kir deh cî. 12 cî, 15 cî dew dikila meşkê me dikila. Me dikila, me rûnê nivîşka hewa derdixist û me dihilan, me dikir rûnê erebî me dixwar. Eh. Yalê duê em ê we qelî çê dikir we çê nedikir? Qelî jî eh. Geleka çê dikir qelî. Qelî çê dikirin erê me qelî çê dikir. Ê anha qelî ne me erê anha nizanin qelî çi ye. Eh nizanin çi ye qelî wey me ez ku zanin. Me anha kes çê nake. Li Tirkî çê dikin bes li vir kes çê nake. Ew Meşka we dewtê dikila we çilo çê dikir? Eyarê pez bû. Du guran ji me re û me diçû dixist pelûlê me paqij dikir ji mû me bi şifre kur dikir û me diçû ceft danî me dihêra me dikelan me dixist têneyê derdixist me dikir meşk û me pê dew dikila. An hebûne xesale rehetî paqijî erê xesaleyî. Em ê xesalê dînin, em ê dewê xwe berdinê, karebeyê bê mê bikirin û mê rabin ser. Yanî em dixwazin ji me qal xweşbûna eyamê berê çi bû? Xweştir bû ji niha. Erê eyamê berê kar pir bû, bes xweştir bû ji niha. Anha nexweş e. Anha dinya nexweş e. Kes kesî nabîne. Dê qîzê nabîne, law nabîne, bav nabînin. Ka em kê dibînin? Ana vay Pênc layê min in û çar qîzê min û ez vî extiyarî 15 sal em tenê dibinê xênê û ez bênigim. Ka ev çi ev çi hal va ya? Yanî berê hema bi ropên me kar dikir wê ver me serê xwe bi hev dûr datanî. Ma ana kar dikir çi xweş bûna ana. Ê berî ana bû te ji min re digot em teebîn de ya wê berê de. Teebîn e. Ê xweştir bû. Ji ber ku çi bine em me bi robê dikar dikir dibû mixrib me serê xwe datanî bi xewr diçû. Em radiketin heta sibî. Ê ana ne şev û ne ro xew tune. Em ranakevin. Ne xweş e. Berê xweş bû. Ya dê di vî gundî de meîşeta we ser çi? Malbata we bi xwe, mala we? Xwedê îşeta me ne li ser tişkî. Law heywan li me hebûn her sal me ji xwe re xwedî dikir îşeta me li ser dibû. Îsa heywan jî cem me nemane. Zarokê me li Kurdistanê ne sê heb. Carê her yek tişkî ji me re dişîne em xwe pê dieyşînin. Eh, ez û kalo tenê ne. Saeta te xweş be. A te xweştir. Ehlen û sehlen. Merhaba ya. Ala ser çavê me ehlen sehlen. Dikar navê te nas bikin. Navê min Ehmed Resûl Mehmû ye. Ehmed Resûl Mehmû. Ser çavê min. Ya bo emrê te çi qasê ye? Te bi xwe xelkê vî gundî. Emrê min heftê û salek. Teqrîben heftê û salek çêbûye. Emir giş be. Apo ji xwe tu bi xwe xelkê vî gundî ne? Ez vî gundî me. Ez vî gundî çêbûm. Apo em dixwazin nas bikin tu di vî gundî de çi dikê, tu kî di vî gundî de manê, mala we tu bi xwe. Yanî mala me ana ew newşter wek kes tê tene ez bîrê tenê ne. Bes ev gund giş mervê hev in. Giş pismamê hevdûn e yanî keskî xerîb name tune yê. Û em wek dibê yanî ana ji te re got yanî şîmet heye nemaye. Kes keskî nane bes em pismamê hevdûn yanî em mala xwarziyê min va biraziyê min va giş vana ana vana kişî zarokê biraziyê min eva êlayê min ê evana ev zarokana. Keskî xerîb di gund tune yanî. Roja Apo te ji min behsa şîmetê kir yanî şîmet berê çawa bû exlaqê wan çawa bû? Berê adatê wan zan çilo bû berê yextiyar hebet hewyan. Haceta yekî kêm ba ya berê cot bûn. Cot bû tê bîra min rehma Xwedê mirî hazira bavê min tenê bû wehîd bû. Zilamekî îxtiyar bû. Erdî wî 250 dolim bû. Erdî wî ma. Rabû gazî kir pismamê xwe, zariyê pismamê xwe anîn jêr sê çar pê cotgirê dan heta erdî wî çandin. Traktor tune bûn, traktor tune bûn, şîmet werê bû. Ê anha bera tu li erdê bimînî jî kes sualê ji te nake, nabê ka tu çi dawe yî, ka çi mesela te yî, ka tu nerehet î, ka çi ji te lazim î, ez gerim beledekî, siyara min heye, mesela Xwedê vî ka tê bê ya tu nayê, ew nemaye. Ne zemanê berê yî. Berê şîmet hebû. Yek nesabe ketaya wê bihatana dora wî rûniştana pismamî wî, mervî wî, suala wî dikirin çi ji te lazim î, çi haceta te yî, wesa wî tanîn êvarî û sibê. Rehmetiyê bavê min ewja gê teqrîben hema min bîr bir nerehet bû. Ne sax bû. Ê pismamî wî yanî jê mestir bûn. Bavê min ê mezin bû layê apê wan ji bavê min digon apo. Pismamê wan bû ne apê wan bû layê apê wan bû. Jê digo apê me reso dihatin cem wî layê apê wî bûn. Sê şer hebûn. Digo her mala apê xwe. Bi batana ji pîrê digon amojnê ji camir û ji bavê min digo apo. Layê apê wan bû ha. Ne apê wan bû layê apê wan bû. Yanî qîmet hebû. Şîmet hebû, hezkirin hebû. Ê birazî anha nemayê. Yani evayê wek vê 70 salek min qediyayê vî gundî dî, ez vî gundî mezin bûm û apê de derek jî nemayê, şivanê min lê kiriyê, min koçeriyê çolê kiriyê, min çayê Evdilezîzê kiriyê, min heya bi dêrke endî warê apê te şivanê kiriyê. Tu zanê. Ez pez re bûm. Ê bi Xwedê zemanê berê xweştir bû ji anha. Yanî zemanê berê gelekî xweş bû. Anha ew qîmet û şîmet nemaye. Yanî ana siyara ku derbas bi her tu bi hacetê tu naz bik ez û pîrê tenê ne. Çi tu tê bisekin apo kaşter lazim mesela baz derin beled ew çi tune. Nemaye şîmet cem yanî carkê nemaye ne ceme tenê maye. Qey ev zeman werê bûye. Yanî bine ana millet xeyir yê birazê apê te gelkê gergayî erd ê berê ye. Ezman ê berê ye. Xwedê haşa ê berê ye. Stêrk ê berê ye. Bes millet xeyir ye. Yanî tîcehê millet gelkî xeyir ye. Bi sebeba hezkirinê û muhebbetê û yanî nemaye. Şîmet û qîmet nemaye. Zemanekî xerabe ye. Ê di berê dê ne wa bû. Ne mişter got, mişter got yanî wexta ku yekî mesela îro nikarî erdê xwe bavê te demkî xiyar bû, cot bû berê qantir bûn. Tu ê bihata tê gota cotê apê mayê ez ê re qantirê xwe tê tê bavê xwe gota apê min cotê mayê tê bihata jê biçanda tê bizar bikira ya ê dê ji ber xwe vata ê ji ber xwe vata ya şîmet hebû. Ne werê bû. Ê anha nemaye birazî. Yani anha em ê bibin çi wallah vala hema em heya sibê bêjin jî şerefa min te vala ava ez û pîrê tenê Xwedê layê mere li mere nanere. Apo di nav gunda de berê meselen yekî xaniyê xwe diseynand yan yek çandiniyek li cem wî ba xelkî wî gundî giş diçûn. Giş çûn he. Îro meselen wek ana ez va ez tenê zê xaniyê xwe bisenînim ji xwe ber gundî dihatin. Digot sibê Ehmedê Reso xaniyê xwe bisenînin law bi tenê hêzan ki ixtiyar ew pîrên em ê herin arê wan. Îca xelkê nan çê dikir ê kahşe jê dikir ê mirîşe jê dikir ê heywaşe jê dikir alem ê dixwar xanî û siyandin çolê saetkê da û çû mala xwe. Şîmet hebû. Zû xelas dibû. Ez zû xelas dibû jî. Ma ana şexsek tenê nikar vî diyarî lêkine were yî. Wexta me re netişê heme nika lêke. Ê berê werê bû biracê. E anha ew tişt nemayê. Yani cerga tê bîra apê te heta riya îro şivantî hebû meselen. Wexta ez lavkî ixtiyara em nikarê biçiya cem pezê xwe em xort bûn. La pezê apê min bisem tenê lavkî ixtiyarê menê pezê van çaxa şîr dixwar menê bikişanda. Em nehat heta sibê. Em em şev çorê re diketin. Em cem pezî bûn. Me digot zem ki ixtiyarê û nikarê. Anha di biznê apê te ne heval hewşe de ne apê te xwe ber wan. Ez ez li ber wan ma. Yani şîmet nemayê. Qîmet nemayê birazê. Hezkirin nemayê, mihebbet nemayê. Nemayê ew zemanê berê çû. Bi Xwedê ana tevî siyare hene û telefon hene û înternêt heye û televizyonê min li cem xelkê û bilaz nav cem xelkê yî alem nemirtahin. Ana hema şexsên apê te bi xwe nemirtah im. Ez zemanê berê têm ser wexta ke şivan bûm, wexta ke pezê min hebû û pezê xwe dikişand van çaxa min dikişand û sê xwe diguhê xwe min distira, min dilo hekê xwe digot ji îro çêtir e. Ji îro xweştir bû ha. Apo dengê te xweş e. Zanî min wê ças xort bûm distira. Ana apo ji kula nema kare bistirê jî. Apo berê kêfçî bû. Bes ana kulê apo gelkî pir bûne. Van kula ez danî me. Apo min ji ser behsa tiştekî kir ba te ji min got em diçûn heta çiyayê Dêrikê, Dêrika Hemko. Tu wê heyamê dibûn çilo diçûn û meşê diçûn û Apê te ji vir meşiya, ji vir meşiya 15 û 15 şeva. Ez gel ser ava mezin. Ser Diclê. Ser ser ava mezin ana xelk derbazim têre. Belê Diclê. Eh, ez ez wê derê ez çel ez şêst rojî mame. Şêst rojî el dêrikê el êvayî sibê me pezê xwe kişand racek biçûk bi apê te re bû. Me dî me raca vekir got Cemal Ebdinasir çû rehmetê. Di şêst ez nizanim hefteyê de bû nizanim 59 de bû. Cemal çû rehmetê. Wê çaxê radya min min dî got wela Cemal çû rehmetê. E rabû ez hat malê min got wela wela dibê Cemal Ebdinasir çû rehmetê. Çawa min got wela ana radyo qar kir. Ez şêst rojî ji ser ava mezin mame. Apê te bi koçer rê hevalî kiriye. Koçer here. Başî te re hevalî kiriye. Bi dêrikê re hevalî kiriye. Ez ê sibê raba mame pezê xwe tanî malê. Miînek cem hebû. Ez û hevalê xwe em ê li miîna xwe savana em ê çiya Dêrikê. Wê çiyayê kûliya tirî wereqakê bû. Tiriyê wan neçû devê me re. Hingî hebayê mezin bû. Em ê biçiyana li Dêrikê îca xançî hebû. Xançî çilo bû wek vê hewşê bola çavî wê miîna te bigirta biribek wereqe. Miîna te girê dida heya te karê xwe las kir te xwe nexwe xwe te xirê xwe dikirî tê ba te miîna te vekira wê miîna te da Tu êr bak wereqe bidayê û tê axsar ve tê vada. Xweş bû zemanê berê. Gelkî çi dikirîn ji wê de? Mexira dikirîn mesela nêzîkê me bûn ber pêşiyayê danî bû şixulê sê kîlometr. Ê xwarin lazim zanin nan lazim e bacan lazim e xira lazim e mal ma koçerin em koçerin konê me vegirtî masî penêr hey pirê. Bes wekî di xwarin lazim bû. Cebeş me tanî me tirî tanî me bacan tanî me fêkî tanî xwarin. Em dihatin. Ê xweş bû. Gelkî xweş bû. Ew meselen eyamê berê ew muwaselat veguhestin tune bû got ji vê de her Qamişlo yan rîsaleyek wer ji te re. Yan dema ku te te ji min re behs kir te li Dêrikê bû. Te çilo tewasil bi ehlê xwe dikir ê vê de. Hûn çilo bi hevdû diştalî. He. Meselen her 15 20 roja yekê bihata wê bihata vir bihata cem me. Digot em wan bibînî ka wez'ê wan çawa ye wê vegeriyana. Telefon tune bûn. Wê şar ba yan miînekê Mi'în wê şexê hebûn. Wê mîna xwe seba mi'în te dibê bayê diha dikat dêrkê. Di roja xwe diha dêrkê ha. Mi'în bû xurt bû wek tu şarê şarê. Rokê di da dima li cem dima mesela menê nan jê çêkira ya karek ser jêkira ya û îja şêniyê dora me hevalê me hebûn mesela pê şeş hikûn deh kon bûn. Menê îja tev di nanê xwe çêkira me nanê xwe dixwar em rûnişt em nisîn wê re baba ta bi gotara çûn cem zariya ez hatim Xwedê pezê wan têr û bi kêf in û bi henek in û mebsût in û îca aşê avê hebûn. Aşê avê. Aşê avê çilo bûn? Aşê avê wek ana tu vê derê bela çavî tê bikole awa û tê xanî ser lê ke. Te xanî lê kir tê cokek mezin avê derê awek ser wek zanê şolê çar inc av meselin boriya mezin. Ev periyê êştin henê Ev pirî îş. Te aştin ne aşê jikî. Ev piriyan tine ew av hêl ta lê dixist ew perêdgeranên arvanê wî a wî aşî tê gota brûskê. Aşê avê yê mazot ma mazot nebû. Zanê gelek derve apê te wê raşta li pişta xwe kiraya çem dor ta me wî de bû. Min ê derba şiya bikiraya arvanê wê bihêraya hewtkî awa bû çemento bû. Carûdayî li ber bû. Ji apê te wê tê xistayê dizanê û mitanî. Arvan kî tê bigota brûskê bi avê digerê ne mazot û ne agirê zanê. Gelkî xweş bû. Şêst rojî apê te dêrkê mayî. Şêst rojî. Ez nav koçer dimamê, ez nav dêrkê dimamê, ez nav wek dibê ew aşî te hebûn. Saeta te xweş be em memnûn in ku îro te mêvantiya me erê kir. Ser çavê me. Ti çavê xwe namînî. Temaşevanê me ji xwe niha em li gel jinekê rûniştîne. Bi rastî yanî hewşeke tije şînkayî ye, pir xweş e. Em dixwazin nas bikin jî çend salê wê li vê diçê bûyî bêtir ser jiyana wê nas bikin. Merheba. Ahlen ve sehlen ser çava. Em dikarin navê te nas bikin? Necah. Xeltika Necah ji xwe em dibînin got li gundê Rîhaniya mala Fenûyê bi xwe tu ji gundî ya tu li vî gundî zewicî? Na li vî gundî zewicî. Nasıl ji kîjan gundî? Ez ji mentiqa Til Temirê navê gundê ma bavê min Seltayî. Mentiqa Til Temirê wesat min fir. Gelkî bi xêr. Em dibînin ku îro bexçeyekî te heye, çi di hundirê vî bexçeyê de ye? Em dixwazin tu ji me re qal bike hebkî ser vî bexçeyê. Bexçeyê min heye, ez çê dikim ji bo zarokê xwe. Yanî ez kesî min tune her beled bî û terî ji min re bîne, ez ji bo zarokê xwe teebim. Behcanê sorê, îsotê, behcanê reşin, xiyarê ev. Em dibînin pîvaz jî heye wekî dîtir dar jî hene di hundirê vê de. Pîvaz, darê tiriyê, ê hejîrayê, ê hinarayê ev yanî ez pêr teebim. Ez teebim heyat çêdibe. Ev bû çend salê te te ev dar danîne, te ev baxçe çêkiriye ji bo malbatê? Ê baxçe ew her sal te dî me re çêdike. Bes dar zû deyva wextî 13 sal bir. Rehmetî bavê zaroka danî. Wî danî û ji anha ez xwe lê miqate me. Dara hejîra. A hejîra dar giş. Wî danî bavê zaroka danî. Ji xwe em dibînin ku gihak jî heye li cem te. Ev gihak çiqasî we danî? Ev gihaka sînaî wele ser deh salar bûye. Yanî ez av didim lê miqate min werê şîn dibû çê dibe. Tu tenê li vê hewşê miqate yê, tu di vê hewşê di kar dikî ya hinek alî te dikin weke zarokê te wan? Na wele zarokên biçûk in. Keçik heşt salî û lawik çardade yê. Ez tenê im. Ez tenê im. Zehmetiya wê heye ji xwe we gote ji wan? Gelekî zehmetiya wê heye. Yanî ana va pişta min dêşi, nigê min dêşi ji bo vê hewşê. Yanî werê yanî ji bo çi ji bo zarokê xwe ez bexçe çê dikim zarokê min jê dixwin. Yanî ez motacî keskî nabim ke her belej min bîn ewerî. Meîşeta te di vî gundî de hûn çilo xwedî dikin? Meîşeta we ser çi ye? Pezê te heye tiştek? Ez xwe heywana kuleka xwedî dikim. Kulekê min hene ne deh mîn û heft heşt bizin werê ez xwe xwedî dikim di yanî tiyê min misada min dike ha. Tiyekî min ana li beled ew gelkî misada min dike werê ji min re divû tîne tedî difiroşî û dikere ew misada min dike. Gelekî spas ji bo te em gelekî kêfxweş jî bûn bi kêf bûn ku me te nas kir em gelekî kêfxweş jî bûn ku em dibînin jineke weke te kedeke wî pir mezin jî heyî ji bona zarokê xwe mezin bike bi Pariyeke başî bi helalî. Gelekî spas ji bo te. Tu sax bî, saeta we xweş bî. Bînerê me em li vê de digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me ji bona vê hefteyê jî. Ji xwe îro em gelekî kêfxweş bûn ku em bûn mêvanê gundê Rîhaniya Mala Finno. Wekî hinek zanyarî derbarê vî gundî, ji xwe ev gund ji berî 70 salî Derdora 70 salî hatiye avakirin, 25 mal nêzîka 25 mala jî li hundirê vî gundî dimîne. Ev gund li başûrê navçeya Dirbêsiyê derdora 13 kîlometra dikeve. Ji xwe eşîreya di hundirê vî gundî de cihê xwe jî digire, ew bi tenê eşîreya Remakayê. Hêvîdarim ku me demijmêreke xweş li gel hevdu derbas kir, demeke xweş li gel hevdu derbas kir. Bimînin li hêviya me heta hefteya bê ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin. Bi xatirê we.